Hildana kevirên Amed, Gever û Botanê bipirsin. Zarokên ku cejnê we hatine kuştin di çarmîxê girî de û zimanê we hatine girtin di qefesa bêdengbûnê de. Ez ê vê gavê her kevirekî di kolanên welatê xwe de ramûsînim. Tax bi tax, neqeb bi neqeb. Ji ber her kevirek di kolanên welatê min de bi xwe tewafeke di cîhana zarokên bêguneh de. Hêja ye ku helbesta min kirasê serhildanan xwe bike û bi zaroka re biqêre, 40 Batman, 40 Mardîn, 40 Serhed. Ne her kes dikare keviran bi wate bike ne ku xwedî dilekî paqij be. Û ne her kes dikare di raperîna de tiliyê destê xwe hilde ku hêza wî ne ji kevir be. Û ne her kes dikare dirûşma azadiyê bavêje ne ku qehremanê şoreşa kevir be. Sirrê ku di bêdengbûna lat û hîma de xwe veşartiye, ti kes nizane ji bilî egîd û brîtanên biçûk radibin, dimeşin, dibezin, li rast, li çep, êrîş, lê didin, lê didin, dişikînin, ev zarokê welatê me ne gava gijlîstoka mehrûm dimînin. Gava gijlîstoka mehrûm dibin, wey bavo, awirê ji çavê wa dibe tîrek ji agir, neçar in ku bi zimanê agir biaxivin. Mîna girêlayekî ku di destê wî de çek, dixwaza tola xwe hilgire. Vê gavê, axa me bir hûran mezin dike ku bike kevir. Çiya jî Zinarê xwe perçe dike ku bike kevir. Şekirên di cejn û sersala de tev bûn kevir û ketin ber kanîk û çetala û di qadên serhildana de firîn, zîz bûn. Ne her kes dikare nîşanê baş bigire ne ku xwedî dilekî û bi hesretekî mezin be. Destanan hilînin, çîrokan bisekinînin, meydanê vala bikin, qiyamet e îroj. Kela kesera di dilê zarokan de difûre. Her keserekî dibe keder, her kederekî dibe qêrîn, her qêrînekî dibe kîn, her kînekî dibe tol, her tolekî dibe kevir, kevir dibe kevir, kevir di welatê me de neman û gul serê dijminan neketin. Ez ê çawa nebim qurbana wan destên ku keviran hembêz dikin. Wela hêja ye ku ez bi qurban bim. Billeh hêja ye ku ez bi qurban bim. Kolehî rabû nasekine. Destek dişike destê din, yek diçe hezarê din. Dinya disekine lê lehiya kevira natebite û nasekine. Êdî tang û panzêrên ku tama kevira nekirbin nînin. Herin bipirsin, di vî welatê ku westabûnê nas nake kevir pîroz e îroj. Loma ku ditirsin, ji buhara me ditirsin. Ji kulîlkên me ditirsin, ji dergûşên me ditirsin, ji kevokên me ditirsin, ditirsin ji xewna zarokê me. Bela bitirsin, bela ji hatina zarokên ku sibe jî bên, ê ji dayika xwe bibin. Bitirsin. Gava lîstokê zarokê me di nêvî de bimînin, wê navnîşana zarokê me jî ev be. Kevireke tê avêtin, serê qederê dişikîne. Kevireke tê avêtin, serê qederê dişikîne û perçe perçe dike. Ev zarokê welatê me ne û bela bitirsin.